یانا دهوک بێدەنگ نابی یانا زاخوشی دبێژیت ئەوە بێدەنگ نەبیت هەر ئەمین دوو ڕۆژە بەری یاریە بهناوێ چەندێ دەهات بینەرن ئاژانسا خانی دەم باش دگەلمە بن دە ئیڤانا ستۆری پێشکەشکەم جویاریا دێربیا بەهدینان di navbera Duhok û Zaxo bi wekevî bi dumayî hat lê şer û aloziyên piştevanan encamê yariyê ji bîra xelkî bir û dîmenên dûr ji giyanê werzişî bûne maniştên kanalên mîdyayên Kurdistanê û Iraqê û ji vê mastir jî ziyanên giyanî jî peyda bûn. Di nava kêşeya kesek da yarî bû li ser kursîkan jî şer û pêkdadan û alozî bûn. Li gorî dumahî amar di aloziyên navbera piştevanan da 33 kes birîndar bûyne ku 11 ji wan polîs û 22 jî piştevanin. Her wesa ziyaneka mezin ya maddî bi ber yarîgehê keftiye û bi hizaran kursîkên yarîgehê hatîne şikandin. Li gor zanyarên Ajansa Xanê birîna pitiriya birîndaran disivik bûn û bi tinê du ji wan nebin ku bi çaqûyan hatibûne birîndarkirin û heta êvariya Ewro jî di nexweşxanê vebûn. Lê rewşa wan cêgîr e. Herzû piştî yariyê yaneya Duhokê beyaneka tund balav kir û ragihand rodanên yariya ev şeve em dilgiran kirîne ku bûyne eger ji mareka piştevanên me bi çaqûyan bihîne birîndarkirin û ji mareka zûra kursiyan bihên sotin û şikandin. Em ser mafê yana xwe û piştevanên wê bêdeng nabîn. Di bersivê da yana Zaxo dibêjît ewa bêdeng nebît her emîn çûnkî em mêhvan bûn û cemawer û karîgiriya yana Duhokê rês li mêhvanên xwe negirtin û bêrêzî beramberî serokê yana me hatiye kirin. Ajansa Xanî peywendî bi ragihandina yana Duhokê kir. Nav hatî ragihand ew skalayê li dijî yana Zaxo tûmar nakin. Bi tinê dê skalayê li dijî wan piştevanan tûmarken yên çaqû li gel xwe birîne yarîgehê da û bûyne egerê şer û aloziyan.